Dengê xwe Sayın Bakanım dişînim. Eyala min nexweş e. Mekîne qulanmîj dike, oksîjenê qulanmîj dike û rojê şeş saeta ceylan dirre û em mexdûr in, em nikarin jenetor bikerin û em dixwazin dewlet yardimê me re.